Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr, rêz û silavê min bo we û bo mihvanê mî rûmetdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro ê li ser destûra guncaw bo siberoja Sûriyê. Di destpêkê de wek danasînekê li ser destûrê, di kişa serdemê de destûrê hatiye avakirin ser bingeh û bintarên destûrê. Wekî ku tê de zanîn îro ew mijara destûrê bûye mijareke herî giring û ketiye rojevê de bi taybet ji aliyê gelê Kurd ve. Gelo destûra herî guncaw bo ku mafên Kurda dabîn bike? Li ser vê mijarê û bo bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî Parêzer û mamoste Îdrîs Îso, mamoste gelek dilxweş im bi beşdariya te di vê xelekê de. Ser çav hala û sehla em jî gelekî kêfxweş in bi hazirbûna bernamcê te. Rêz û silav ji we re û temaşevanê Televîzyona Rojava. Gelek spas. Her wisa mamoste Mihemed Elî gelek spas bo beşdariya te jî ew mamoste parêzer. Em jî pir spas dikin ku em tev li bernama te yê pir xweş û ciwan bûne û silav û rojê me ji bo te û hemû temaşevanê Televîzyona Roj û êl me gudar bikin. Televîzyona Rojava. Belê. Ji xwe temaşevanên Televîzyona Rojava her du mamoste jî parêzer in û em ê nerîna parêzera li ser destûrê. Ji xwe di aliyê dîrokî de û hem jî ew destûra siberoja Sûriyê ku rê ava kir. Mamoste Îdrîs destpêkê de wisa ji bo temaşevan zanibin destûr çi ye? Gelo bi şêwazekî wisa kurt û di kîja serdemê de destûr ava bûye, bingehên destûrê, ji bo çi destûr hatiye danîn? Kerem Kampus. Destûr tê naskirin bi qanûna esas ji her dewletê re. Ev qanûn qanûnê din li gorî wê tên iyarkirin. Destûr naveroka wê çi ye? Çi saziyê giring di hundirê dewletê de çilo tên avakirin wek Meclisa Teşrîî be, Meclisa Cîbicîkar a Tenfîzî be, Reîsê Cumhuriyê be, Meclisa Dadweriyê be, navê dewletê, bingehê esasî dewletê ê aborî, ê civakî, ê çandî, dîroka vê dewletê çawa hatiye, rola wê di dîrokê de, di merovahitiyê de. Ev xalane bi tevayî di hundirê destûrê de tên peydakirin. Destûr wek dîrokî di bajarê Athîna di berê hat peydakirin, ne bi vî navê destûrê, lê ji bergî ev tiştê me gotin, ev qanûnê ê esas pir di nav di nav wê de hebûn. Taban di wê çaxê girêdayî ew dewleta Yunanê bû. Pişt wê wek destûr bêtir hat zelalkirin di Brîtanya 1200 sala 1215 bi navê El Ehd El E'zem bû. Ew jî hinek xalnî giring di hundirê wê ehdî de hat nivîsandin ji bo wan nav lê hat kirin destûr lê bi navê destûr nedihat naskirin. Pê wê re destûra Amerîkî wexta hat avakirin 1779 bû destpêkê û her çend salekî her hinek wîlayet tev wê bûn destûrê xwe nuh kirin û destûra Ferensî piştî şoreşa Ferensî destûrê nivîskî ê wek ana tê naskirin destûr a Ferensî û a Amerîkî a Wîlayet li Mutehîd el Amerîkî ye qizda me a van her du dewleta dest pê kirin û di pê re çi dewlet hatin avakirin ya berên hebûn jî bûn ji xwe re destûra dinivîsînin ji bo giringtiya destûrê. Belê. Belê mamoste Mihemed Elî anha mamoste hinekî wisa şirove kir ser rengên destûra û şêwaza gelek rengê destûrê hene lê û rengê çend in û a herî guncaw em bêjin ji bo rewşa nûjen a Kurd Sûrî çêbûyî. Wek mamoste Îdrîs jî anî ziman, destûr di dîrokê çawa direketine, bi çi rengî, bi çi şêwazî hatine pêkanîn. Zaten rewşa dinyayê giştî li ser du du nifş, du no yanî du nifş radiwestin. Yek jê ê nivîsî nivîsandî, destûra a hatî nivîsandin yanî a jî bi wesîqe bi bi Wek hatî belgekirin. Hatî belgekirin, hatiye tespîtkirin ew heye û hey jî a de nivîsî ew jî di dinyayê de yek heye ew jî a Brîtanî ye. Di şê bi şêwakê erfî ye wek tê gotin. Destûrê wan tê hatiye ew kirin. Bes li esas de. A nivîsandiye û ji bo da Sûriyeke pêşeroj jî ku em karibin destûrekî guncaw jê re ava bikin û û bi kar bînin dibê nivîsandî. Ji ber çima destûra nivîsandî her tiştê di zelal e, tê di xuya ye û her tiştî jî bi cî dike, bi kar dema tu bi kar bîne ji ber ku dema destûra nivîsandî hebe di hemê dinyayê de û ji bo me jî ev tişt pêwîst e. Ew ê ew ê ew ê dazgehek hebe, cê dibe dazgeha destûrî, ew ê li ser asasê wan wan bilgê ku nivîsandî an jî ew bilga ku zagonê tê de hatiye tespîtkirin û hatiye qeydkirin, ew ê gorî wê jiyan bê bê meşandin mamoste anî ziman. Jiyana wî civakê. Jiyana ji ber ku destûr wek mamoste jî anî ziman. Destûr ew ew peyman ji xwe peyman di orta civakê û siltê de ye. Hemû tiştî esas ji hevdû cûda dike û û goravê wan yanî mesuliyeta wan û karê wan her yekî bi cî dikin ji bo wî tiştî destûra nivîsandî ji bona pêşeroja Sûriyê. Mamoste ev şirovekirina te bi rastî pirseke dî derdixê holê ku madem kî destûr wek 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 imzekirinekî ye navbera civakê de û navbera hikûmetê de ez ê car dî li te vegerim ser vê xalê. Mamoste Idrîs ana destûr helbet bingeh newê hene ku destûr da karibê xwe bigirê ya bibêjin bi şêwazekî berdewam bi sala li ser xwe bimênî. Bingehê wê ê herî giring çi ne? Ji xwe destûr ne wek qanûnê dinê ne. Guhertinên wan ne zû bi zû ne. Kengî guhertin tê çêdibin? Yan guhertinî siyasî di bingeha dewletê de çêdibin, mecbûr dibin destûrê xwe biguherin. Yan jî rewşê siyasî û aborî bi giştî tên guhertin û rewşê civakî tê guhertin, pêwîst e guhertina destûrê jî ji bo muwaeme, mulaeme hebe di orta waqe de, di orta destûrê de. Destûr esasen tê nivîsandin ji bo demdirêj. Lê wext dema ku dibêjin qanûn neynika civakê ye. Çi guhertinê di hundirê civakê de çêbibin dibê qanûna wê li gor wê li gor wê bi. Ji ber wa di her demekê de guhertin di destûra cê çêdibin li gorî rewşê ê hene rewşê nuh gitê çêdibin. Mamoste niha bi rastî jî piştî guherîna welatê Iraqê tiştin nuh belkî ketin vê vê mijarê de bi taybet li herêma em bêjin Rojhilata Navîn. Ew ew dibêjin mewadê fewq destûrî ye. Ê ku ser destûrê de ne. Ew ew çi weke dibêjî ji bo çi ye û gelo ev tiştê henekî girêdayî ye bi bi qanûnê yanî tiştekî qanûnî ye yan na? Wek musteleh mewad fewq destûrî ye, di hundirê destûr de nayê nivîsandin mustelehê fewq destûrî ye. Ev gotinê fuqeha el qanûn in. Ew dibêjin fewq destûrî ye. Ji kîjan madar tê gotin fewq destûrî ye? Ew madda gi çê nabe bê guhertin. Yanî ana sîstema. Weke bêjin mamoste bo bora yanî nayê guhertin em bibêjin wek dewlet nikarê biguherê ya jî ew guhertina wan xalan divê ku bi îtîfaq li hevkirina her du aliyan bê. Destûr bi xwe dinivîsînin nabe bê guhertin. Di hundirê destûrê de tê nivîsandin ku ev xal ev madde yek do sê ya ev beş ji destûrê çê nabe bê guhertin. Meselen di hinek dewleta de heye Sîstema wan melekî ne. Fe destûra wan yekûn desthilatîya desthilatdariya melek jî tê de heye. Dibê sîstema melekî û wîrasetê çêna bê guhertin. Ev bû foq destûrî ser destûrê rê. Hinek dibên meselen sîstema federal nayê guhertin. E fe li gorî pêwistiyê civakê yan pêwistiyê sultê dema ku tê nivîsandin hêz a kê bi destûrê li gor xwe dinivîsîne û hinek madenî Dibên ev madde nayên guhertin ji bo parastina xwe bikin gi sibe carek dinê nên tiştê tê di lev hatî kirin carek dinê nê guhertin û şûn Belkî era qurbannek di rejîmê bi xwe de diçê yani bêjin bingeha rejîmê hemû werê guherin wek înqilabek eskerî min bêjin çê bibî. Ev mijarek dinê yani ana ev me vedigerîne wek dibên neşetê desatîr destûr çilo çilo çê dibin ji destpêkê de yek ji halatê wê şoreş in yan inqîlab in. Ferq werta şoreşê de şoreş gel pê radibe dijî sîstema siyasî a heyî radibe. Inqîlab tenê ciyê xwe diguherin. Hinek hene dikevin şûna reîs ya şûna melek cî tê guhertin di inqîlabê de. Di her diya jî de mecbûr e dibê destûrek. Nuh bê danîn û destûra berê bê hilwişandin ji bo gi qanûna li gorî rewşa xwe yê nuh karin bi pêk bînin. Belê. Mamoste Muhammed Elî te got wek girêbestekê di navbera civakê de û di navbera hikûmetê de. Ev ya wê çawa bê? Ji bo mesela destûrê, ji bo mesela guherînê, ji bo şêwazê wê. Na destûr wek tê zanîn me got ew eqda orta civakê û orta sultê de an di orta hikûmetê de ji ber di hundirê destûr de heme sulte tevî sê sultê esas hene wana cuda dike ji hevdû wacîbatê her sultakê wacîbatê muwatin hurriyatê wî esasî hurriyat û hiqûqê hurriyat û hiqûqê evana heme bi sînor dikin yanî an jî bê bê bi şêwazekî yanî her yek wacîbatî wî heq û hiqûqê wî tê naskirin ji bo ji bo wê yekê yanî em em dibêjin ew eqid ew eqda çê dibe mamoste jî anî ziman du uslûb hene ji xwe uslûbê melekî heye ya minha dike ya teaqid dike û uslûbê demokratî heye. Ana uslûbê demokratî wê çawa ye? Uslûbê demokratî çawa ye? Di orta gel û ew ê de ev du şêwazê wê jî hene. Şêwazekî wê bi rêgekî komîtak tê avakirin li jinak a destûrî ji hundirê meclisa a wî gelî giştî berlemanê tê ji perleman komîtek tê sazkirin ew komîte dibê teknokrat be yanî zanistê qanûnê baş ê zagona baş zanibe ke baş ji aliyê destûr de têgihîştiye kare heq û hiqûqê hemû kesê vê civakê çi kes wek kes çi weke kom çi weke netew çi weke pêkhatê civakê hemû li ser asasê wê komîtê ji hundirê perleman ew dibe ew şêwazeke û şêwazekî din çi ye a istifta e. Yani yani weke weke destûr hazir dike ji komîtak hikûmetê û û pêşniyarî milet dike, milet li ser erîniya xwe tîne heger erêniya wê kir wê çaxê karê Ev dema ku dema ku dewlet demokratî be ev şêwazê demokratîk e. Ama ê melekî mamoste Edrî jî anî ziman ya rengê minhe dide ew ew dide ya jî eqd teaqid. Ya di rojhilata navîn de rejîmê rejîm ne ne melekî ne ne demokratî ne ka wê çawa be. Destûra gotê danîn weka weka reqem beyan reqem wahid. Mane ê me ne mamoste anî ziman di rojhilata navîn de hinekî merselê me û zagonê pirsgirêk pir hene. Pirsgirêk him ji di aliyê destûra de pirsgirêk hene, him jî di anînê pêkanîna zagona di hundirê civakê de pirsgirêk hene, him jî kî hatî bi rengê şoreşê hatî, bi rengê demokrasî kes nehatî ser sultê. Ya înqîlab kirine, em dîrok em Sûrî ne, em dîroka Sûrî binerin ji 1952 de heta roja îro tu dibînî teselsela înqîlaba tê û îro rojî bi şoreşekê Em dibê em rabûne ev şoreş ew ê bihêle çi bike ev şoreşa bihêle ku em karibin destûrekî bi şêwakî demokrasî ji aliyê gel gel ve ereniya xwe bike û li ser wî asasî em karibin hemê hemî kesê pêkhatiyê Sûrî xwe tê bibîne û heqê xwe jî tê be. Bi rastî jî ana ku dema ku tiştek bibê istifta em ê bêjin ana wexta ku ji bo Kurdan bêjin nenavendî ya federalî û danî belkî Sêr bê gelê Sûriyê federalîtê nexwazin ji belkî ji ser ji ber ku ser çandekê xwendî bûye belkî ku ev têgeh û mustelehê federalîtê li cemî xerîb e belkî wê neerênî çêbe mana divê em tiştine dîtir hebin em ê herin cem mamoste Edrîs mamoste bi rastî jî yanî ana pirsgirêka ana dema ku îro Kurd dawa nenavendiyê bikin ya federaliyetê bikin manayê wê çawa di destûrê de Mafê Kurda wê were dabînkirin. Mamosta yanî meselê demokrasiyê li cem me meselek esasî ye. Û çê nabe ji bo em bêjin îhtîmala xisareta me di demokratiyê de em wê bidin hêlekê ya em wê lexû bikin ya em tune bikin. Her esas dibê li cem me demokratî be. Lê ana yanî dibê rola me jî di vir de hebe. Em em hevalbendê xwe yî din iqna bikin. Ino sîstema nenavendî sîstemek ji sîstemê rêvebirina dewletan e. Serê 30% ji dewleta nenavendî ne. Û ê herî pêşketî di nav dewletê erebî de herî pêşketî Îmaratê dewletek nenavendî federal e. Amerîkî serokatiya dewletê alemê dike, federal e. Rûsya qutbê duda ye, federal e. Elmanya dewletek pêşketî ye, mafê mirova tê parastî ye, federal e. Em bêjin Swêsra her kes wê dike mînak ji demokratiyetê re federal e. Yani dibê em xeyrî xwe qane bikin eno ev sîstema federalî ne perçekirin e. Ême mişkila me di vir de ye. Tirsek li cem hinka heye em nizanin ji nezaniyê ya zanin û û hema ew wa dibêjin. Ji mejiyekî nijadperestî ye. Ew jî ew jî heye e. Eno tu dibê ne navendî dibê perçekirin. Tu dibê federalî dibê perçekirin. Tevgi dewletê bi sedema federaliyetê tu dewlet nehatine perçekirin. Ê hatine perçekirin ji ber sîstema zilm û zoriyê li ser beşekî civakê ya ji ya gelnî di hundirê wî welatî de hene mafê wan ne giyan wan Tim di bin bindestiyê de ne, dijî dewleta xwe rabûne, dijî sîstema hakim rabûne, perçebûn di dewleta çêbûyî. Lê wexta esas demokratî bi, esas mafê mirova bigihê wan, mafê gela bigihê wan, mafê civaka bigihê wan, perçebûn nayê wê hewlê. Dewleta mezin dewleta herî xurt e. Dewletê biçûk ê qels in. Yani ana meslehe ey ez ez qala ey dewlet dikim, ey civak dikim. Meslehe dewleta mezin û xurt de ye. Ne dewleta biçûk û qels de ye. Ji bo wa ême em dibêjin wexta gi Sûrî sîstema wê siyasî sîstemek ne navendî be, her kes kare li gorî çanda xwe, li gorî civaka xwe, herêma xwe birê bive, Di beşnî dewletê de ji xwe ne di her tiştî de ye. Alî di alî siyasî de heta te di alî aborî de jî mana di alî aborî bi xwe de jî dize wê ew mewaridê iqtisadî wê werna belavkirin li herekî li gor hacetê xwe. Erê sîstem sîstem sîstemê federal. De baş mamosta ana ana bêjin li Sûrî em ê bêjin Sûrî ana îro va serokê Sûrî komîtek çêkiriye ji bo danîna destûrê. Û komîta destûrê danî. Lê ti wek îrada mesela bijin pêkhateyên di hundirî Sûriyê de îrada wa di hundirî vê destûrê de nîne. Em bêjin wek em Kurd ka mafê me wê çilo dabîn bê di hundirî vê destûrê de. Divê çi werê danîn ta ku mafê Kurda dabînkirî bê di hundirî destûrê de. Ana ev di vir cidabûnek heye eger te pirsa elana destûrî dike a ge do komîta ke bû hatibû avakirin do ev elan derxistin lê hîna li ser erê nebûye erd bûye li ser serokê Sûrî ne li ser wî erd bûye hîna li ser erê nebûye ev ya mijareke wek em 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 ser destûra a berdewamî a dawî a her kes di nav de be ew ya mijarek din e. Ev elanê destûrî. Destûra ku gerek e. Pêwîst e destûra ku ji bo Sûrî werê danîn û tê de mavê Kurda tê de werê damînkirin. Ne siba înqîlabek çêbî û dîsa Kurd vegerin weke dibêjî ew çarçoveya pêjiyê murabbe el ewel. Mamoste înqîlab li ser nîzama hukm çêbibe ev ya tim waride li her dewletê tim sogerkirin ji vê mijara hanê tune ye. Şoreşa û înqîlabata misogeretî jêr tune ye. Lê ême em ê çi nîqaş bikin? Em ê nîqaşa destûra a gerek bê danîn, bi çi rengî bê danîn, çi di hundirê wê de bi, şêwazê wê çi bin? A ev destûr a gerek pêk bê. Mijarê şoreşa wan dibi di salek dinê di şoreşek din derkeve û dibi sed salî şoreş çênebe. Em nikarin ve têxin holê. Lê destûra ginih bê nivîsandin. Ne ser elanê destûrî a anha Berî rokê yanî hat belavkirin lê hîna li ser erê nebûye. Ew em jarek wê din heye. Dibê yek her kes têd hazir bi. Nûnerê gelan, nûnerê civakan, nûnerê pêkhatiyê olî bin, taîfe bin. Çi mukewînat, çi pêkhatiyê Sûrî hebin dibê nûnerê wan têd hazir bin. Belê. A du da Dibê her yek bi nêtek safî kar bike. Ez ne destûrekê binivîsînim li gor xwe û dijî xeyrî xwe. Û divê ew jî bûyî rengî her nefikir. Mana ev divê divê fuqaha el qanûn bin ê ku fuqaha mijarek din e fuqaha zanebûn e. Ez ne ne mijara zanebûnê dibêjim. Ev ya ji xwe dibê hebe. Mijara nêtê tiştê di hundirê me re de. Ê gidki dînin Ji xwe wê kesnî zane bin pispor bin tê de. Lê dibê nêt inu Sûriyek bi giştî a her kesî bi. Ez ne Ereb bixwazi Sûrî a Ereba bi û Kurd bixwazi Sûrî a Kurda bi û Siryan bên na a Siryana bi wê pirsgirêkê derkevin û lihevhatin tê çênabin. Sûrî Sûriyek bi giştî bi. A hemû pêkhatiyê netewî bin, olî bin, civak bin. Çi kes di hundirê Sûrî de jiyan dike, çi çi mukewînek wî pêkhatiyek wî hebe, têd hazir be û temsîla wî jî têd hebe. Bi binûdnî nivîsandî sererast mafê her kesî têd parastî be û eşkere be, ne veşartî be. Yanî ana carna gotinî hene wilo tiştnî di hundirê wê di veşartî dimînin, gotinî ne zelal in. Di pê re her kes dixwaze wan gotinê ne zelal li gorî xwe tarîf bike. A li wir dîsanê mişkilenî dinê derdikevin. Ji xwe em te pirsa Kurda kir. Êm ez ê ez ê mijara Kurda û xeyrî Kurda jî bêjim. Dibê Kurd wek gel bê binavkirin gelekî esîl e. Ew jî siriye. Mamoste aniha bi rastî jî mustelahat hene dora xwe gelekî dîzînî. Belê. Yani ela em bêjin wexta em bê civaka Kurdî wala em bêjin gelê Kurd. Belê. Wexta em bibêjin îro meselen divê ku nenavendîk bê, coğrafî bê ya îdarî bê ya siyasî bê. Divê em hemû tiştî henê Yani ana mustelahê civaka Kurd nuh hat holê heger berê jî heger hineka kar anîn ez bêm ser asta gelkî teng bû. Lê piştî ev imzekirina wek lihevhatinek dorta birêz Mezlûm Ebdê û birêz Ehmed Şera diçêbû ev musteleh daket holê mujtema el Kurdî bi vî navî hat gotin. Ev gotin êg ana ez ser min ser wan digo gotinek piçekî fitfad e. Yanî tu karê gelek şirovekirina jêr bide. Ê min ez halê hazir ez ti pirsgirêkê tê nabînim wexta ginêtek safî hebe sibe di tercema wê de. Mamoste bibor ana bi rastî ev xwe jî ez dûv ketim yanî li gor tarîfayê nake li gor li gor fuqehaê qanûn tarîf danîne el mujteme. Yanî tê tê tarîfa şe'b û ya mujteme tê wilo cudahî tune. Ew jî dibêjî mecmûa mîn efrad li ser boqaka cografî, pêgeheke cografî dijîn û eleqa di navbera wa de hene, heqê wa divê mehfûz bê di hundirê welatekî de û gel jî wilo. Ew jî dibêje civak jî dibê mecmûa mîn edat û teqalîd û niza çi di navbera vî vî civaka de ne û gel jî wilo dibêje. Ev ev mijarek mezin e yani wextek dirêj lazim ne ez ê kurtî ez ê kurtî bêjim. Ana destûr halê hazir bi erebî tê nivîsandin dibe taliyê wergerit yani tercema wî ji kurdî jî reve. Teaddud şuub di orta dewletekê de ne gelekî sererast e di nehya qanûnî de. Yani ji her dewletekê re şebek heye. Fe bes teaddud el qewmiyat heye. Yani pir gel pir millet hene çê. Belkî ji vî mutalaqî got bin nû gelek şuub hene di Sûrî de. Bes ême muşkila me di Kurd derket. Muşkila me derket wexta destûrê berê dibê eşşe'b el erebî fî Sûriye ya jî eşşe'b el erebî Sûrî. Wexta tu dibê eşşe'b el erebî ez ê jî hemberî wê ez jî eşşe'b el Kurdî me. Ne û heqê ê Siryan jî bê eşşe'b Siryanî me. Wê Ermen jî bê şe'b el Ermenî me û çi gelek dive çi gel hebin ew ê jî navê xwe şe'b xwe bike. Musteleh divê eşşe'ub Sûriye were danîn. Na na navê şuub jî nabe. Di hundirê dewletekê şe'bek heye. Biner mustelehê eşşuub el erebiye heye. Şuub el erebiye kî ne? Şe'bê dewletê erebî ne. Yanî şe'bê em ê bêjin ê Misrî be, ê Yemenî be, ê Siûdî be di wir de teeddud duwel heye. Yanî yanî pir dewlet dibin tu navê şuuba bi kar tîne. Di hundirê dewletekê de teeddud yanî nehya qanûnî de dibê şe'bek hebe. Lê çê nabe îja wek destûrê berê Ez bi nav bikim, ez bêjim şe'b li erebî û mujtema li kurdî nebû. Belê, bi rastî ez ê bêjim şe'b sûrî, ez ê bêjim şe'b sûrî yeteellef min el qewmiyat mesela el erebîye wel kurdîye wel siryaniye wel tirkmaniye wel ermeniye û çi gelê hene we şîşaniye. Ez karim bi vî rengî wan wek hev bijmêrim û ez herkê mafê wanî dinê jî tê misoger bikim, mafê siyasî hene, mafê çandî hene, mafê civakî hene. Belê mamosta Îdrîs ez careke dî wan batem hinekî em Mamosta Mehmed Elî ba paşguh kir. Mamosta te dixwazî te ser vê meselê bielqînî ya ez pirsî? Nuqtakê. Mamosta anî ziman ana ji muşkula me di sîstemê ya desthilatdariya dî. Yani ana sîstema Sûrî a desthilatdariyê wê çi be? Heger ewaya bê nasî Yani ew komarî bê cumhurî bê ew îca wê çaxê ew ev mustalahatana pir pê nayê lîstandin. Zaten wek mamosta anî ziman miletek tenê ye. Di navê miletekî wê bê naskirin bes gelek gel di nav de ne. Gelek civak gelek civak mesela civaka Kurd, civaka Ermenî, civaka Siryanî, civak Erebî avana hemû hekes ew ê. Bes ana muşkula me yani pirsgirêka me a sîstema. Desthilatdariyê wê çawa be? Em vê çareser bikin. Ew ê selefen cumhurî bê. Aha. Îca cumhurî bê em bêje. Bes mişkile pirsgirêka herî got derkevê dibêje Cumhuriya Erebiye Sûriye. Ana wê xwe dixwest ez wê bîr ziman. Ana cumhurî be tamam. Cumhurî be. Ew ê cumhurî bi navê gelekî bê naskirin ya wê bi navê wek mamosta wê bi navê gelek ew ha. Wê Cumhuriya Erebiye Sûriye be wala wê Cumhuriyet Sûriye be. Mesela ferz Cumhuriyet Sûriye Demokratiye. Cumhuriyet Sûriye Federaliye, Cumhuriyet Sûriye La Merkeziye Demokratiye ew îde Cumhuriyet Sûriye Îttihadiye. El Îttihadiye yani zanê yani ev pirsgirêk çareser bibe ev mustalahatê we anîn ziman ê gel ya ê netew ya ê civak ew ê ew ê bi xwe çareser bibe. Gomanî te dan. Mamoste dibînê a herî a herî guncaw ew şêwazê destûra di hundirê Sûrî de werê nivîsandin wê bi çi awayî bê gerek? Ez dibêm wê bi awakî demokrasî bê nivîsandin. Ji ber şêwayê demokrasî an tiştê munasibê ji civaka Sûrî gişî re. Bi erebê xwe, bi kurdê xwe. Bibûr ana ana pirsgirêkek heye. Têyî Ehmed Şera jî serokê demkî ê Sûrî got ku got yanî danîna nivîsandina destûrê û parleman Hinekî dirêjkî ji ber ku gelek miletê Sûrî penaber bûye. Ev gorî zagona Belê. Tiştê hikûmeta nuh li Şamê destpêka hat ser hikûm û hinek qerar derxistin yani hinek biryar derxistin hemû tişt bi dawî kir. Belê. Ew bi xwe gorî zagona ne rast e. Yani tersî tersî zagonayê ew bi xwe zagonî be dema em zagonî bi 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 wek dibê tevayî em em deng bikin ne ser hala Sûrî tenê ser hemû halê dinyayê dema tiştekî zagonî ba dibêje meclisek ava kiribaya a gel meclisa gelê Sûrî ava kiribaya yani em dibê berleman hatiba ava kirin lijnak destûrî hatiba ava kirin. Berleman çê bê û îro gelê Sûrî penabera berleman zanin ça car de Heger ew hîwara wetenî a got çêbû li Şamê got hemû pêkhatiyê civaka Sûrî tevlê bûbane bi hunerê xwe bi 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 Hunerê wan bi hunerê wan ê siyasî ê olî ê dî ê ê ê ê ê netewî ê siyasî tevlê bûbana ye ew ê ev ev pirsgirêka a perleman çareser bibaya. Mesela bijin mesela nav Kurda da Mumeslekî wa hebana, temsîleke wa yekbûyî hebana, nav dirisiya, nav elewiya de. Rast rast. Ew ê ew ê ew ê ev mesela perleman jî çareser biba û wê wê çaxê komîtak lijnak ava bibaya. Hatiban hilbijartin. Wê hilbijartinek wê hatiba û teknokrat bana, zane ba ji aliyê zagona dê ew ê destûrekê ji Sûriyê re hatiba avakirin. Ne bi şêwakî wilo hemû de tişt bi dawî kirin bê go go ana Destûrê kevn hatiye tunekirin û destûrê nuh jî tune ye. Ana hîna hemû di çi de ye şêwayê nîqaşa de ne. Di şêwayê hîna gelek gelek pêkhatiyê Sûrî tevlê îtîfaqa jî nebûne, tevlê hevpeyvîna jî nebûne û Sûrî di rewşeke di rewşeke bêzagonî de em kar bêjin. Rewşeke bêzagonî de ne. Ji bo na em kare bi ji vê rewşa bê zagonî derbasî rewşa zagonî bibe dibê dibê acil. Ew ji xwe dikirin caran dibêjin dibe şer'iye thewriye yanî wilo dixwaze. Şer'iye şoreş şoreş çi ye? Şoreş şoreş dema tu tişkî diguhere tê tê di aliyê başiyê biguhere ne di aliyê silbî de. Ew ew ji nerîna wa de başî ye. Ew nerîna wa de başî ye. Rewşa Sûrî a siyasî giştî binerin gelek tiştê bêzagonî dibin. Gelek tiştê neheq dibin. Ev jî tadel hemê pêkhatiyê Sûrî dike. Mamoste Idrîs anha bi rastî jî anha bibêjin îro mafê Kurda hate çespandin di hundirê destûra Sûriyê de. Lê gelo dabînkirina van mafa tu nabînê gereka rolek navdewletî mesela bêjin meclisa meclis el-emn bê, Umma Muttehide bê, Nabînî evaya wê bêhtir guncaw bê. Me siban bêjin we inqîlabek rabû. Inqîlabek rabû hemû mewadê destûrî careke dî birin ku hevdû xwin û tawlê careke dî biqulibên li va gela û va miletê di hundirê Sûriyê de. Nahiya qanûnî di destûr hat nivîsandin û mafê me tê di parastî bi û misoger bi û sibe her çi qanûn jî derkeve wê li gorî vê destûrê derkevin. Em dewletê navnetewî bînin bikin reqîb li ser destûra xwe yî Sûrî a a me. Belkî ne gelekî ciyê rehetiyê bû, ne gelekî ciyê rastiyê bû. Ya yanî her dewletek siyada wê heye, serweriya wê heye ne? Jalî qanûnî vê dibêjî. E, her dewletek serweriya wê heye. Ez ê werim, ez ê xwe têxim bin hukmê dewlet nî dinê. Ev dibû, ev nabe, te çima ev wa kir, te çima ev wa kir, wê pirsgirêk nî pir derkevin riya riya mudaxilanê. Mebesta min ew lê. Êm erê tu dibêjî inu dibi taliyê li Kurda biqelibin. Di vê gotinê. Qesdan be anha wek ji bo xatirê tesdîqkirina va vê wesîqê. Yê ji bo xatirê ev bê cihê baweriyê piştî ku ev destûr hate nivîsandin Meclis li Emin Umam Muttehîde vê destûra hinekî îmze bikin bisedqê. Mamoste destûr şer'iyeta xwe ne ji Meclis Emin dibe û ne ji Umam Muttehîde dibe û ne ji Amerîka dibe û ne ji kesî dibe. Şer'iyeta destûr ji gel e. Dema bi rengekî demokratî hat nivîsandin, îstiftaek li ser hebe hat qebûlkirin ji gel, ême wê çaxê em dibêjin ev destûra me destûrek şer'î ye. Sibe hat binpêkirin şoreşek din ê jêr lazim e. Xebatek jêr lazim e. Îhtîmalat daîmen warid in li cem her dewletê wilo ye, li cem her gelî wilo ye. Dibê yanî em wek gelê Sûrî bi tevayî em nekevin heyra xwe tenê. Gelê Sûrî bi tevayî heger destûrek hat nivîsandin mavê her kesî têd parastî be, mafê mukewînata ê ê ê gelan ê civaka ê kê be parastî be, dibê her kes ji me em bi dev û dirana bi vî destûrî bigirin û em nehêlin helweşî û em nehêlin kesek muxalefeta wê bike. Em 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 xwe xurt bikin. Em xwe xurt bikin. Em hêza xwe xurt bikin. Kes nikare wê çaxê li me biqelibe. Lê em destûrê û qanûnê û civakê paşguh bikin, rolek me tune be di rêvebirina Sûrî bi giştî de. Ji xwe wê çaxê hene ê însanê unsurî netewperest hene yanî ew ê bifikirin bi van rengî hene. Dabînkirina herî herî a herî guncaw ku bê welatekî federal. Yani ev ev dabîna herî herî mezin ev ji wê pê yanî ana ana yani ême ji destpêkê dinerîn li cem Kurda çi quwê siyasî bin jî rêveberiya xweser bi û çi ser asta kesayet û rewşenbîra bijî çareserkirina Sûrî dibînin bi sîstemek federal bi ne navendî bi. Hinek carna hesasiya wan di gotina federal jî heye. Ew bi xwe ne gotinek şaş e, lê hinek jê aciz in. Reng a muhim medmûn e, rengê wê federal be. Yanî her herêmek, her herêmek, her herêmek karibe xwe birêv bibe, di her tiştê biçûk û mezin de merkez navend nikaribe mudaxilê bike û ne bes wilo dibê Temsîla mere jî a her mukewînî ya heger em bêjin iqlîmek be, muqataak be, muhafaze be tu çi navî lê bike, wîlayet be dibê temsîla wê di merkez de hebe, di hikûmeta merkezî de hebe, di meclisa wê meclisa wê teşrîî hebe, di hikûmê de hebe, di di wezîfê wê siyasî. Ana em em najmêrin, em nabe em bijmêrin em û her kesî em wek hev in. Nabe ez bêjim gerek a min ev bû gerek ê te ev bi. Bes her kes ê xwe dibîne mukewinekî esas û esîl di hundirê Sûrî de dibê temsîlek wî fermî û xurt di hundirê merkez de bi giraniyek wî di merkez di navendê de hebe gikaribe xwe biparêze. Belê. Mamosta Mihemed Elî anha em bibêjin di aliyê wê zagonî de yanî anha mamosta got ku dema ku şoreşek rabe lê destûr destûr berî niha hatiye danîn çilo yanî ew ke dibêjî dawî kirina vê destûrê gerek bi çi şêwazî bê ta ku weke feraxeke valabûneke destûrî di hundirî wî welatî de çênebê. Yanî bibêjin ana piştî ku şera giha serê weke dibêjî desthilatdariyê destûr hemû Berleman hilan partiyên siyasî a di aliyê qanûnî de gerek gerek çawa bane guncaw weke dibêjî guncawkirina van van weke dibêjî aliyê destûrî aliyê dî gerek çilo bane. Bi xwe di aliyê zagonî de ji bo tu tiştkî bedêla tiştkî deyne dibê hema tu lo bi rengekî Hema wek dibêje Xweda dibêje tune tune ya jî hebe bera hebe ne wilo ye. Ew dibê go dawî bê hemî tiştê wilo zû tiştê go ê zirar ji bo gel û civakê û dewletê heba ji bo mueseseyê dewletê karîbû bi dawî bike weke Hizbul Be'es. Hizb Ba'th tu tu fêda wê li civakê ew ê tu karî bi dawî lê bike. Ew partiya ew desthilat dar bû. Ew partî yek ji ew ê wê digo digo Ba'th serkêşiya dewletê û milet tevdî dike. Ha ha. Yani ew bi dawî bike kes tu tu nezabûniya tu nebû. Esasen hindê destûrî bi xwe de ew made 80 hilandin. Digo me bi nav digo me hilandî bi ziman bes ke fiil hilnanî bû. Fiil hîna behs her serkêşî dike. Ew bi xwe dibê dibê dawî li van tiştan neaniye heta ku bedîlê wê hazir bike. Yani berleman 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 mabaya di riya wî berlemanî rê guhertin tê çêbibaya destûrekî nû hatiba nivîsandin li jinak derketiba istifta kiribana got dawî li êdin baniye. Şiklê wê zagonî xwe wilo ye. Gereke diriya berleman. Şiklê wî zagonî wilo ye. Tevî ku ew berlemanî herî ki berlemanekî şeklî bû ne şer'î bû. Her her çiqasî madam em dibê destûr Destûr tiştê wê li ser qanûna tê, li ser zagona tê avakirin. Wek mamoste jî anî ziman sibê Sûriya pêşveroj. Yanî ew ê ew ê ew ê çawa ji bo pirsa te yî a berî ji bo mamoste ewek min heye, telîqek min heye. Bêje kerem. Ew ew di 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 destûra jî de û di civaka jî de yanî di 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 welata de ji bona ku em karibin misogeriya ku kes li Kurda Nequlpe, divê destûra nuh a Sûrî heme pêkhatiyê Sûrî bercewendiyê xwe tê bibîne. Yanî mesleha xwe divê vî destûrî bibîne. Ne yekser hesabê yekî. Yanî Kurd hemû hiqûqê xwe yê siyasî, ê seqafî, ê îctîmaî, ê îqtisadî nizam çi heme tiştî tê bibîne. Miletê Durzî tê bibîne, miletê Elewî tê bibîne, miletê Ereb tê bibîne. Yanî Yani destûrekî rengê dînî û û qewmî jê rabe. Yani ne Cumhuriyet Erebiye Sûriye be. وانا دين دين الدوله دين الاسلامي وسروك yani divê hinekî ebaya taban dema pêş divê nîqaşê pir çê bibe. Lijna ku bê avakirin û nîqaşa tê çê bibin û. Mamosta ana bi rastî wek tê xuyakirin ha wek tê xuyakirin xuya ye wê ola îslamî wê ola ê serokê Sûrî bî. Mana tu divê ku xwe serokê Sûrî hesren erebî ereb bê û misilman bê. Ereb bê Müslüman ji ber dê Cumhuriyet Erebî Sûriye îzan niş heqîqî Kurd bê serokê Sûrî esas. Ev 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 taban em zû ye an em wilo rasen em tiştê xwe bêjin girek ne wa biya wa be ev dema pêş hunerê miletê Kurd û miletê Durzî û miletê Siryan û miletê din hemû ew ê bi nîqaşa û bi hîwarê demokrasî wê bigihêne ewekê bes Bi vî şêwazî Sûriyeke pêşeroj, Sûriyeke demokrat, Sûriyeke îtîhadî wek em dibêjin ne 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 merkezî nayê avakirin heger heger şêwayê berê bimîne. Bes dibê ev guhertin tê çê bibe. Belê. Em ê her cima Mamoste Idrîs em ê hinekî wilo algorên gengeşa xwe hinekî veguhêzin alîkî dî. Rastî me heleqek me çêkir bi taybet ser navendî û nenavendî dê em ê baweriya we jî stênin wek و Sûriya siberoja Sûrî gelo navendî baş e ne navendî çi cudahî di navbera we de heye ji bo temaşevan jî bêhtir bikevin wî sûretî de û carin carna gelek dibêjin dibê dewleta dibê weke dibêjin meyzatê yanî tiştê baş ê navendî jî hene yek ji wana dibêje dibê anha wexta dewletek ne navendî bê li vir aliyê Kurda mesela bêjin li vê herêmê Kurd hene lê li Şamê jî Kurd hene. Dema xwe ku navendî bê wê Kurdê Şamî jî raha di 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 sîstema Sûrî de bilîzîn. Baweriya te çi ye? Belê. Ême em dibên yek ji pirsgirêkê Sûrî û ê ê gihişt bigihê vê astê ji xerabûnê û û vî şerêk çêbû û ev feqîrtiya milet ketê û ev koçberiya ketênê û ev miletê giwa ma bindest û dilêş xwe nedîtin hemwelatiyekî Sûrî ji ber zilm û zorê ya dihat ser wan, sîstema a navendî bû. Sîstema navendî yek ji sedema bû, em nabêm tevayî, yek ji sedemê tiştê ku di hundirê Sûrî diçê bû. Ji bo heger em dixwazin Sûriyek paşeroj bi rengekî din bi, her kes mafê xwe tê de bibîne, her kes karibe jiyanek normal yan geş. Tê bibûrîne, dibê ev ku ev tiştê ku bibûn sedem di berê de, dibê ew sedemana rabin. Yek jê sîstema a navendî bû. A navendî bû. Sîstema ême di nerînê me de a herî baş a ne navendî. Çima? Yek, em gelek erka li ser navendê radikin. Yanî ew dimîne vala ji pêşxistinê aborî re, ji tiştê siyadî re, ji serweriya dewletê re, tiştî esasî di hundirê dewletê de hene, parastin e, xariciyê ye, maliyê, yanî tiştî sereke hene em wê jêr vala dihêlin. Yanî ew karib karê xwe rehettir bike. A du da her herêmek û her civakek taybetmendiya wê heye. Wexta ku tu bi eynî qanûnê Di ser her kesî dimeşîne, li gor her kesî nayê. Wek ana tu ti fesala çekekî tu çêke û tu bê ev zilam ya ev jin hemû ji vî çekî. Wêl hinka dirêj bi, wêl hinka kin bi, wêl gorî hineka bi. Lê wexta ku her civakek xwe bi rê bive, ser esasekî em bêjin Cografî bi, netewî bi, çi bi, wê li gorî xwe xwe bi rê bive. Li gorî çanda xwe. Belê mamoste Îdrîs ana gelek dibêjin dibê civakê me hemû civak ne eşairî ne. Belê. Dibê kelemek pêşî ji bo cîbicêkirina zagonê qanûnê. Ji ber wê yekê jî dibê navendî çêtir e. Dibêjin ana bêjin herêmek wê xwe birêve bê, hemû eşair in û hemû wê çawa wê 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 mişkile di navbera va eşaire bi xwe tê dişêbî. Ev jî heye. Yanî ana nabe em nerînek wilo neyênî yanî selbî li li eşara binerin. Ji ber ku ew jî gelek pirsgirêkê civakî ew jî hel dikin, ew jî carna alîkar in bi qanûnê re di mesailê wek sulhê de, di rêxistina civakê de rolnî wan di vê mijara hanê de hene. Û ême ev jî waqiek e yanî em nikarin wê paşguh bikin dora eşara di hundirê civakê de. Belê mamosta em ê herin bi rastî dem ber bi dawî bû dawî bû du du xulek man her du xulek jî ji te re. Ka nerîna te mamosta ser vê vê yeke ku dewlet navendî be û ne navendî bî ser tiştê erênî ne erênî yanî navbera orta her dika de. Hina weke mamoste jî anî ziman rastî êşa me hemû ji navendiya dewletê bi şiklekî paşverû. Ana gelek dewletê navendî hene. Pêşketî ne? Pêşketî ser esasê perleman xebata xwe. Hey demokrasî. Nizam o kadar jî perlemanî ne Perlemanî karekî demokrasî tê kirin û civaka xwe pêş xistine di aliyê aborî de. Wexta nizam merkezî bê lê nizam xwe perlemanî bê ew jî baş e. Yani gelek kar û xebat tê çêbûne û miletê xwe pêş dibirine. Vayê tu tu dewletê xelîc binerin. Heta heta melekî ne tenê. Rast. Aha. Pirsgirêka me di destûrê ê ê Sûriye de esas çi bû? Pirsgirêka Baas a Behs bû. Partiya Behs Partiya Behs partiyeke ser esasê paşverûtiya a qewmî, a dînî, a a a a a civakî ava bûbû. Yanî her tişt her tişt çewsandina gel esas digirt û li ser wê esasî bercewendiyê hêza a desthilatdar tenê esas dihat girtin. Ana dema em dibêjin dewleteke ne navendî be, yanî la merkezî be, Li ser ser şêwakî asasekî demokrasî hemû bercewendiyê pêkhatiyê civaka Sûrî bi cî bike bi rengekî yekîtiya axa Sûrî wek erebî dibe erden we şaben him gel û him axê bes di nav xwe jî dê mirûne hebe. Liyûne hebe yanî karibe her yek xwe bi rê bibe her yek karibe xwe tenzîm bike her yek karibe berjewendiya xwe esas bigire. Civakê civakê ê êlan mujtema eşairî wê mujtema eşairî ez dibêm ne ne engel na ne nabe asteng. Na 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 civakê ahna bay bay em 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 li vir li li em dibêjin Cezîrê belê navê Cezîrê Reqa Dêrzor Hesekê jê to ku Cezîra Sûrî. Em dibêjin Bakurê Rojhilatê Sûrî ana. Ha. Bê. Ebu Berhama divê wilo Deqek ez gotineke tenê. Fransiya ev navê kir Cezîre du Ulya digotin. Belê. Ez nuqtake te bi dehê eşarê Kurdî û Erebî hene ji ji xeynî îhtîram û yanî rêzgirtin û hezkirin û û û û muhebetê di orta wan de nîne. Mamosta bibora walla dem nema bi carekê re. Erê nab engel. Ez dibêjim Sûriyeke pêşeroj dibê Sûriyeke ne navendî be, Sûriyeke demokratîk be. Karibe hemû gelê Kurd li ser asasê bercewendiyê xwe ê xwe û ê gelê din û nîzamek vîtra yekîtî îtîhadî berlemanî ê min raya min ez bê berlemanî. Mamoste Idrîs bi rastî dem ne mamoste Idrîs gotina dawî. Gotina dawî hêviyê me Kurd wek hêzê siyasî li hev bin hinek nakokî hene ev nakokî ji orta wan rabin. Civaka Kurd û civaka Ereb û civaka Siryan û hemû civakê gelê din li hev bin. Em tevayî xwe bibînin şirîk di hundirê Sûrî de. Ne Sûrî ji min tenê re bin yan ji yekî di tenê re bi, Sûrî ji her kesî re bi, her kes karibe berjewendiyê xwe û xwe tê bibîne. Şanda Kurdî ku herê Şamê divê ku pêkhateyên herêmê nav de bin. A. Ji ber ême pirsgirêka me Kurdî hinek cudabûna wê heye di nahiya a netewî de. Ana di mijara netewî de Şandek Kurdî belkî bes bi têrê bike tu mişkile tune keskî di nav de be. Lê dema em nîqaşa federaliyê dikin ya nîqaşa nenavendiyê dikin ya rêveberiya xweser dikin em bi hev re ne Kurd in û Ereb in û Siryan in û Ermen in, Tirkman in, Şîşan in, Çerkez in em tev de ne. Ez gelek spasiya dikim mamoste û parêzer Idrîs Seyso gelek Serçava. Mamoste Mehmet Elî gelek spas ji bo beşdariya te ji Em jî spas dikin ji bo Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayê imkan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanan din di xêr û xweşiyê de.